Birayê min Xwedê xêra we teva qebûl bike û ê ku bûye sebeb jî û ê ku her türlü xizmeta wan divê sinavê divê riya xêr de xêr e yanî xizmeta wan bûye Rebê alemê wan bike ji vê xêrê wan bike hîsedar û Rebê alemê ji bo xwe bigerêne ji bo wesîla îslamê ji bo hîdayeta însana. Bigerîne wesîla hîdayetê û Rebê alemê me wan teva bi xêr aqîbeta me teva bi xêr bigerînî û Rebê alemê selametî me teva da û Xwedê xêra te ezîm ke. Kitabayê me pênc cara xwendibû. Baş bû ne heqa zor bû lê pir xweş bû yanî kitab jî xweş bû û soriyê wan jî pir xweş bûn. Lê tabî mesela yanî ji min re hinkî zor dihat ew jî bi sebeb ew sona kitabê hedîs usûlî hinkî zor bû. Baş û baş û dîsa elhamdülillah em hêvî dikin Rabbî alemê taba me û û birayê me Müslüman ê ketinê Rabbî alemê ji me re taba kesî wer nebe û xêr bigerêne inşallah teala.